di şexsê rêhevalên dozê, mîna heval melka, heval xemlîn û bi dehan hevalên ku ji bo rêya azadiyê, rêya aşîtiyê, rêya hebûnê ji me re diyar bikin, em di şexsê her du rêhevalê xwe tozê tevahî şehîdên azadiyê bîr dînin û em bejna xwe li beramberî wan ditewînin. û soza ku em ê xeyalên hevalên şehîd, doza hevalên şehîd, heya kêliya dawî em ê vê dozê bişopînin û em ê vê dozê bi îsrarekî mezin em ê bi ser bixînin. Careke din di vî konferansî soza me ji bona hevalê me yê pêşeng, hevalê me yê ku hiştin îro em li vê bi hev re bi aşîtî, bi aramî, bi xweşî û bi hezkirin em jiyan bikin. Ev konferans taybet di demekî wiha di, di demekî dîrokî di, di demekî ku rojane dîrok tê nîvsandin. Ez dixwazim vê yekê bibêjim